Zanîngeha Kobanê her ku diçe mezintir dibe, gavên berbiçav davêje, ne tenê di nava sînorên Rojava dimîne lê belê her diçe derdikeve derve. Herî dawî peymaneke hevtêgihiştinê di navbera Zanîngeha Kobaniyê û zanîngeheke Polonyayê hat îmzekirin. Armanca vê peymanê ew e ku lêkolîna zanistî, perwerde û pevguhertina pisporiyan xurtir bibe. Hevserokên Zanîngeha Kobanê Şervan Mislim û Xezne Brahîm û ji Zanîngeha Polonyayê jî Faldimar Tarşînskî peyman li avahiya nû ya Zanîngeha Kobanê îmze kirin. Di hundirê peymanê de tê gotin ku hevkarî ji bo bipêşxistina endamên desteya akademîk zêde bibe, pisporî ji bo pêşxistina minhacan pevguherîn yan jî pev biguherin û projeyên lêkolînê yên hevbeş pêk bên. Her wekî destnîşan dike ku serlêdanên hevbeş ji bo grantên navneteweyî û pêşxistina bernameyên akademîk ên hevbeş an dualî pêk bînin. Ji bo vê mijarê bîner neja niha Eşref Mehmûd endamê peywendiyên Zanîngeha Kobanê ji Reqayê li gel me amade ye. Birêz Eşref dema we xweş be. Hûn dikarin ji me behsa vê hevtêgihiştina di navbera Zanîngeha Kobanê û Zanîngeha Polonyayê de ji me şîrove bikin. Ev peyman li ser çi bingehî hatiye îmzekirin? Hûn û zanîngeh a Polonyayê dikarin bi hevdû re çi gavan êdî bavêjin? Dem baş ji we re û temaşevanên Ronahî TV re. Wekû min zanin hertum Zanîgeha Kobanî bi hewldana de ku bû têkeliyê xwe bi zanîgehên navnetewî re çêbike. Herî dawî me bi Zanîgeha Şêçin ya Bolanî re me peymanek çêkir. Ew peymana li ser gelek aliyan de em ê bi hev re kar bikin. Her wiha di milê fêrkirina mamostan yanî ji bo teknîkên nû ya xwendinê nû her wiha ji bo yanî guhertina lêkolîna navbera zanîgeha me û zanîgeha Çeçen ya Bolanî de me çêkir û gelek her wiha Zanîgeha me û zanîgeha Bolînî bê vekirî bê ji bo ku xwendekar kanê zanîgeha me jî biçe zanîgeha wan û her wiha ji zanîgeha Polînî jî were zanîgeha me çi xwendekar ya a lîsansê bê çi jî a master û û doktora bê kanê xwendina xwe ew bike berdewam bike. Yanî xwendekarên zanîngeha Kobanê dikarin di demê pêş de biçin mînak em bêjin Polonya û li wê derê bixwînin yan jî hin li wê derê ezmûnan bibînin, tecrûbeya li wê derê bibînin, yanî tiştekî di navbera we û Polonyayê de bi vî awayî bendek bi vî rengî heye? Rast e, rast e. Jixwe ew yek ji bendên ku me bi hev re îmze kiriye ku em kanin şagirt xwendekarê me jî a Zanîngehê Kobanî jî biçin wê derê û her wiha ê wan jî werin li gel me xwendin bikin û û vekiriye eşte. Belkî hinkî pirsgirêkên sînor niha halê hazir hebin lê demê pê re her wiha kanin û ne tenê ji milî xwendekar jî û milî mamostaniyan jî lê heman demê de ji bo ji bo ku em kanibin konferansan tev çêbikin, komxebata tev çêbikin yanî tenê ne tenê vê ji bo şagirt û mamostan bê lê her wiha ji bo karên her zanîngehan jî vê em ê bi hev re berdewam bikin. Baş. Ev tê çi wateyê ji bo zanîngeha Kobanê ku yanî îdî peymanan bi zanîngehên derve re îmze bike û gavên hevbeş bi hevdû re bavêjin? Wekû hûn zanin zanîngeha Kobanî di şert û mercên gelekî zehmet de hatin çêkirin. Her wiha bi 2017 de hate damrazandin bi çend fakulteyên dest pê bû. Lê gelek gavên mezin avitin. Niha de bi sê, çar û pênc bernamcên master niha cem me çêdibin. Her wiha demekî pirî nêzik de vê bernamcên doktora vê dest pê bike. Va tê wateyê ku gelek gavên mezin zanîngehê avitine. Baş e, yanî ev ji bo zanîngehê tê çi wateyê ku êdî bi zanîngehên din re îmzeyan bike, yanî ji bo zanîngeha Kobanê, ji bo xwendina li Rojava, Bakur û Rojhilatî Sûriyê ev gavek hûn dikarin çi navî lê bikin di serdemeke wiha de ku tevahî Sûrî tê re derbas dibe? Niha ew tê wataya ku êdî meselekî îtîrafê bi zanîngehê me tê kirin, cûda xwendina me bilind dibe, êdî alem bi çav dibînê, êdî ebhasên ku em neşir dikin, êdî neşatat û her wiha dayînên standinên ku em dikin, ziyaretê ku tê dinêrin, çunku zanîngehê me vekirîne êdî her kes kanê were bibînê, her kes were kanê xwendin bike. Ebhasên me tên neşirkirin, her wiha dayîn standinê me bi gelek kesên derva re û kesên derva tên cem me. Yanî ev tê wateyê ku êdî zanîngehê me êdî pê alem qebûl dike, alem dixwaze lê bixwînê, alem dixwaze zan nas bike. Yanî gelek gelek tiştê dijî hene. Belê. Pirsa dawiyê ji we bikim, ji bilî evê zanîngehê tu danûstandin, têkilî di navbera we û tu zanîngeheke din ê welatan de heye yan jî beriya niha ti gaveke bi vî rengî hatiye avêtin, di planê we de ye ti gavên din yan jî peymanên din bi zanîngehên din re were îmzekirin hene yan tune ne? Tedî berî berî zanîngeha Seçinê were kirin, zanîngeha Tennessee ya Welatên Yekbûnî ya Amerîka hatibû kirin, îmze hatibû kiribûn. Lê mixabin netîceyê şert û mercê sînor ev ya hîşt ku hinkî zehmet bê were di warê pratîkî de were meşandin. Mixabin yanî hinkî meseleyê sînor zehmet e. Lê ez karim ji te re bêjim niha derfetên Zoomê çêbûne yanî gelek di vê online re tê kirin. Çunku herî dawî heger we şopandibe berî mehekê me komxebatek bi sê zanîngehan çêkir. Yek zanîngeha Binghamton ya Welatên Yekbûnî ya Amerîka bû û zanîngeha Lund ya Swêdî bû û zanîngeha Filipîn ya welatê Filipîn bû. Me komxebatekî hevbeş çêkir û em eva çend rojê din jî komxebatekî din jî li asta bernamcê masterê ya sosyolojî em ê çêbikin û her wiha bi zanîngehên din re têkiliyên me berdewam in çi li li herêmên Kurdistanê çi li herêmên welatên Ewropa û Amerîka berdewam in. Belê. Eşref Mehmûd endamê peywendiyên Zanîngeha Kobanê ji Reqayê li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdarî televîzyona me bûn. Agahî derheqê peymana hevtêgihiştinê ya Zanîngeha Kobanê û zanîngeheke Polonyayê de bi me re parve kirin. Gelekî spas.